Her dem giyan diçin, her dem giyan difirin. Goriyên axa pîroz li welatê xemgîn. Her dem giyan difirin, çawa stêrk ezmanan. Ronî dikin tarîtiya şevên bêhêvî diyan. Dîsa giyan diçin, Dîsa giyan dinalin. Dema dibînim, dayikekê gava diaxivim bêhêvî. Mijar zarokê weye, pirsê dike zindî yan bûye şehîd. Stêrk ezmanan. Çarên wê tijî hesir dibin, dilê wê xemgîn dibe. Ger kurom dikneyê xwarê jî di nav dilê xwe de dişewite. Dayikên şehîdan bi rêz û rûmet we hem bêz dikim. Ramûsanim destê we yên bibirîn û kovanên kûr. Eşa dilê we baş dizanim parçeyek ji canê we çûye. Lê çîj destê min tê ji bilî gotina Serbilind. Bin ser firaz û sebir bin xwediyên bîrin pîroz. Bêhîn fêre bin hûn naçarin, seriya hêviyê nebin.